اليوم يا رفاق نحن أفرجنا عن بعض المواقف وليس هم كانوا مواقف Îro gelê hevalan me hejmarek ragirtî nexêr ne ragirtî jî bûn li def me, tenê li def me bûn ta ku em hinekî prensîpên xwe ji wan re berçav bikin. Tevgera me çi ye, prensîpên me di jiyanê de çi ne, prensîpên me biratiya gelan e, me ji wan re berçav kir. بلد أساس تسامح الإنسانية. Bi vî awayî, di bin dirûşma niyaza baş de serkirdeyê Qesedê yê bi ser çekdarên PYD ve Şiyar Hesekê, 17 girtiyên rêxistina Daîş ya terorîst li Hesekê di ahengekî de serbest berdan. Di hevdemê ku bi dehan girtî û revandiyên PDKS û ENKS sal li ser revandin û girtina wan re derbas bûn, ji aliyê PYD ve û ta niha çarenivîsa wan ne diyar e û tu kes nizane ew girtiyên Kurd di zindanan de ne yan jî rewşa wan çi ye. Behzad Dursin endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji 24 meha dehan 2012 ve ji aliyê PYD ve hatiye revandin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Abdurrahman Apo ji 12 meha heftan 2017 ve ji aliyê PYD ve hatiye revandin, tevî rewşa wî ya tenduristiya xirab PYD berdewam e di zîndankirina wî de. Fuad İbrahim endamê Encumena Xwecihiya Dêrikê ya Encumena Niştîmaniya Kurd lê Sûriyê ji 24 meha sisiyan 2017 ve hatiye revandin, ji aliyê PYD ve û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Ehmed Sîdo endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ev e 5 sal e ji aliyê PYD ve hatiye revandin û çarenivîsa wî nediyar e. Parêzer İdrîs Elo ji Efrînê endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji 8 meha 11 2013 ve ji aliyê PYD ve hatiye revandin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. İdrîs Şêx Ehmed alîgirê PDKS li Efrînê ji 2012 ve piştî ku ji zindanên PYD derket careke dî hate revandin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e.